Lalê weylê. Weylê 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 weylê. La bra ya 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 ya. Navê me Ehmed Seedûn e ji gundê Beyandûr. Ev devera em tê de jê dibêjin devera Aşît e. Lê belê navekî wê kevn heye dîrokî ye jê dibêjin deşta Şînar. Şînar tê xuyayê girêdayî ye mîtolojiya ola Êzîdiya ve yanî agirê pîroz. Aşît e ew aşît li vê demê aşît e li çiyayê Bagokê jî kelhek heye dibê kelha aşît û jê banî de jî heye çiyayê aşît. Navekî kevnare ye di vegerê sala 1123 26 de Îmaddînê Zenkî di vir derbas bûye Dibêjin ew keleh xira kiriye. Ev devera me Qonaxne dîrokî tê re derbas bûne. Yek jê Necat Gonc heye, kitêbek çêkiriye jê di Bîladun el Hudûd dibêje sala 1564 a navê dirê Beyandûr e. Beyandûr girêdaye bi nehiya Kertwênê ve, Kertwên girêdaye bi Nisêbînê ve û hudûdê wê jî dibêje ji çemê Birêj ê Ne'metiyê ye heta çemê Di girê ê Soplaxê ye. Piştî wêna di sala 1802 de jî çaxê Osmanlî li vê dê muqat'ek ava bûye jê dibêjin Sinceq. Sinceq navekî ew bi xwe belkî ne bi tirkî jî bê lê tirka jê digot Sinceq yanî weke wehdeke îdarî bû. Xelef Axa mezinê wêna bû. Xelef Axa ji Xirzê hatibû lê belê eslê wî na ji Îranê hatine Xerzê. Di sala 1802 de ev mentiqa eynî hinga me got me got nahiya Kertwênê bi hidûdê xwe ve danê de û bingeha wî na jî gundê Eznawirê bû îro dikeve Serxetê de. Beyandûr gundek jê ye. Sala 1823 de jî Frensawî hatine deşta Aşîta ew Sinceqê li vê dê qaymaqamîk ava kirina ji di duwê heyva pêncava Gulanê sala 1923 heta bi sih û yekê heyva Temûzê yanî not rojî ev qaymeqamî mayiya. Di wê demê de qaymeqam hatiye kuştin û piştî wêna jî şerek çêbûye di neqeba Frensawiya de bi cihkî û Kurd û Ereb li alîkî li diyarê topê çêbûye Frensawî gelekî jî xisirîne û Frensawî ji vê dê bar kirine vegerehene Hsiça. Ji ne vegerehene Sinceqê heta sala 1926 de hatine xirbek heye jê dibê Qîro. Dikeve neqeba Digirê û di neqeba Nisran û Hilwa de li wê dê ana li wê dê qaymeqamiya xwe ava kirine li wî jî dom nekirine. Beyandûr, Mana navê Beyandûr gelek jê dipirsin. Em nizanin tekez çi ye lê ji du beşa tê avakirin, yek jê beyan Kurdî beyan tê bi mana kesê xerîb, em dibêjin lawkê beyanî, beyan tê bi mana pîrekê jî navê pîrekê beyan e û beyan tê bi mana sibehê caran dibêjin beyanî baş yan sibeha we bi xêr û dûr jî meqti'ê du e yanî dûr e. Vêca xuya ye em dibêjin belkî ev gund ji demeke kevn de Hinga ava bûyiya li hêviya kesekî dûr werî, li kêfiya li hêviya mêvanekî çûye dûr vegerî û em dibêjin nav ne tirkî ye ji ber berî dewleta Osmanlî ev nav heye û berî dewleta Sûriye jî eva bê ev nav heye. Yanî dema Merwaniya de Çend umeraê we hene bi navê Bayendûr, ne Beyandûr, Bayendûr, fedvê bi hevdû ve girêdayî bin û dû vira gund nedî jî hene yek ji wana dikeve ser hidûdê Tirka û Ermêdiyane jî navê gund jî Beyandûr e. Beyandûr gundeke ji gundê Hecî Silêmane Hecî Silêmane ye lê gelek eşîr dî jî di gund de hene. Ji wan eşîra em karin bê navê we jî bêjin Berazalê hene, Zaxurane hene, Ebasane, Mehelmiyane, Elîkane, Dilmemikane, Seyîdin, Kuresene, Basiqlîne, Deywayne û Merkane. Yanî ev jî eşîrê guhatine xwe li gund û hinek ji wana bi sedê salan vê dêne. Yanî malbata me kalkê me hatiye Beyandûr sala 1914 yan zî sed û tişekî me çêbû em li Beyandûr û gund û malin hene ji me jî kevintir in vî gundî. Em ê bên ev gund jiyana xwe çawa derbas dike? Gelekî gundekî hij hevdû dike, yanî di Sinceqê de ev gund bi navûdeng e, in û alîkariya wan heye. Di sala 1999 de me lijnek ava kir, navê lijna Tenmiyê bû. Ew lijne bi şuxlê gund dirabû, yan çi xedematê gund hebane ew dirabû. Gundê yekemîn e belkî îro ku ev xedematê xweş lê hene, weke meselen konê Ezayê gund ava kiriye ser ji cem xwe Moldê em bêr re daniye û gelek tiştî jî gundiya ava kirine ji cem xwe yanî ser nefeqatê xwe. Yanî gundekî gelekî hij hevdû dikin û gelekî tifaqa wana jî heye. Sinceq dibêjin ma ji ku dê hatiya, sinceq gotineke tirka peyda kiriya, belkî ne bi tirkî jî bê, Lê sala 1802 a de ev devera Aşîta kiriye Sinceq dane Xelef Axa. Sinceq. Bi tirkî tê bi mana beyreqê yanî alê. Ev al danîn wê ser avaya ku Xelef Axa tê de. Xelef Axa gundê Eznawirê li niha li Serxeyê dikeve ji xwe kiribû paytext û li wê dê jî yanî alîkar bû bi hikûmeta tirka re çimkî xeta Hevrîşim Terîq li Herî dibêjin tê re derbas dibû ew jî mukelifê parçek ji wê riyê bû û xizmet dikir. Le birayê tu gula şêxanî birayê. Çaxê Elman xeta trênê ava kir, li vê dê jî qonaxeke wiha bû cê digot qopana Elman yanî miheta trênê bû. Ê ku mezinê wêna muhendisek bû, navîna Xrolompos bû. Wîna jî piştî ku şixul sekinî ev Qamişlo hendesa wîna ye. Frensawiya gotî jê xwest Qamişlo bixetînî, ev Qamişlo texsîta wî ne ye. Beyandûr me gotewe ew jî gundeke ji kevn de ava ye, şûnwarê wê ne zehf in hene lê yek ji wana Girziyat heye li xwar ew jî ava ye gunde Xirbeka. Heya jêr dibê axkol ku wê dirê heya ew çihîla gund de yanî gelek cihê wê hene. Beyandûr çemê me ji jêr dibê besta qiriça ji tirkî tê û tê li dora gund zîvîrê weka weka heyvê weka hîlalê çê dibê. Berê gundê me girê me çem havîna zistana diherikî lê mixabin niha nema diherikî çemê me ziwa bûye. Beyandûr medresa wê na kevna sala 1943 de Medresa hikûmetê lê ava bûye û digotin mielmê wê na jî navîna Marûf Meddad bû û heft tilabê wî na bûn û ew na jî sala 1981 de min li Şamê dît ji nişkê ve me hevdû nas kir got ez mamostayê Beyandûr bûm û heft tilabê me hebûn sala 1943 de ez mamostayê Beyandûr bûm. Pêşî di dîle destê min so kemal qanûna tirse giranî birayê Welatê xerîbê derdekî pûçî bê dermanî lo birayê Hela bala xwe bê heya dinya xwe şava be Keder û keser û mereqa me hemyanî lo.